گوندê Misêbîn gundekî Kurdî li parêzgeha Helebê devera bavê Melbenda Herîmayê. Ji êlên wê qeregeç û bêşaltî, neşteciyê wê nêzî 405 kesî ne û panava gund 700 hektar e. Dûrî Helebê ji hêla bakur 43 kîlometr û dûrî bavê ew ji hêla bakur 12 kîlometr û dûrî Melbenda Herîmayê ji hêla Rojava 13 kîlometr. Derdora wê ji hêla Rojava gundê Zemkayê û ji hêla Rojhilat gundê Herebwêran û ji hêla Başûr gundê Kenderliyeyê û ji hêla bakur gundê Terhînê. Gundî mervantiya wan bi gundên Berşaya û Herebwêran û bajarokê Qebasîn û Zemka û Terhîn û Sûsin Batreheyê. Çandiniya genim û cih nîsk û kemûn û keskayên havînî dikin, darê zeytûna jî wan hene û ê hejîr û tirî. Xwedîkirina pez dikin û çêlekan û mirîşkên kurmancî. Beşek ji xortê gund lê Heleb û Libnanê kar dikirin, duwarê terzîtiyê de û hesinkarî û sazkirina teraktoran. Bazirganiya pez jî dikin û Liban çandiniyê lê bajarokê Qebasîn hin ji wan jî derasê wan hene. Ji xwe gund işkence dît sala 2013 û berî wê jî ji hêla vê opozisyona Sûrî ev çeteyên got çi dizî dikirin fidye dixwestin piştî salekê ji vê hawî destpêka 2014 de û li wek tiyâtrokê temsîlîkê di navbera wan û Daişê de çêbû. Daeş destê xwe danî ser gund û bi vî hawî ji xwe gundî neçar bûn çûn devernî din aram piştî di heftaya gavak Daişê destê xwe danî ser gund beşek ji wan neşteciya çûn Tirkî û beşê mezin man û bûn hevalê Daişê mubaye'a Daeş kir û bêtir işkence gîhandin gundiya çib girtin binçavkirin û wan xistin zindanên Golbabê û li Qebasînê hebûn û digotin Kurd gawirin. Hin ji wan hîna binçavkirînê 2016 de jî lîst pevçûn di nav van çeteyên bi ser Tirkî ve di çêbû û bi Daişê re û ji xwe gund radestî van çeteya hat kirin. Aniha gund dibin dagîrkirina Tirkiye û çeteyên wê yan kurtêlxurên wê dîsa işkencê dikînin neşteciyê gund ji bo gokbar bikin, koçber bibin û destê xwe dînin ser xaniyê wan û milkê wan û mistewtenata jî ava dikin. Ev agahî gihîştin me ji hêla kesekî ji deverê û ez bi dengê xwe dibêjim ez Elî Abdullah Kolo parêzerêm ji devera Birbîsiyê.